Ev dem û tevahî demê naxweş be zarokên me yê xweşik û hêja bi xelekek din ji bernameya Kulîlkên Jiyanê îro dîsa em pêşberî we ne. Belê ji xwe wek ku em dizanin ev demeke li Rojavayê Kurdistanê êdî sala xwendinê dest pê kiriye. Îro jî em ê bi zarokên xwe re nas bikin ka bi çi awayî tevlî sala xwendinê ya 2024 û 2025 an bûne. Dem baş. Dem baş. Hûn çawa ne hûn baş in? Ez jî baş im, bi hêvî me ku hûn her tim baş û kêfxweş bim. Kêfxweş im bi naskirin dîtina we. Careke din jî hûn hatibûn bername ne wilo? Belê. Lê hûn dikarin dîsa careke din xwe bidin naskirin û em dest bi xeleka xwe ya gelekî xweş bikin. Em ji cem Solîn dest pê bikin. Navê te hîna li bîra min e. Solîn tu refê çenda yî? Refê hefta. Destpêkê tu çend salî? Ez 13 salî me. 13 salî. Refê hefta. Tu ji kîjan materyalî herî zêde hez dikî? Kîjan branş? Gelek branş hene ji xwe di refê hefta de him zêde dibin yanî. Ziman. Ê zimanê Kurdî. Gelekî baş e. Ez jî gelekî ji materyalê ziman hez dikim. Em werin cem Robîn. Robîn ne? Robîn tu çend salî? Ez jî 13 salî. 13 salî. Tu refê çendayî? Aha hefta. Nexwe wan her du di refekî de ne. Way her bijî hûn hevalê hevê dibistanê ne hûn vir jî bi hev re hatine. Gelekî baş e. Robîn tu ji kîjan branşê herî zêde hez dikî? Erdingarî. Erdingarî hez dikî gelekî baş e. Erdingarî de ez dixwazim tenha em hevalê me nas bikin û ez ê vegerim cem te em hin pirsa ser erdingarî ji te bikin. Te amade yî? Tamam gelekî baş e. Em werin cem Elî. Elî tu çawa yî? Tu baş î? Tu gelekî baş î. Û tu rû kêfxweş îro hatî xelekê. Tu carek din jî hatibû, cara din xweş bû? Xweş bû. Ji bo wê tu îro hatî dîsa ne? Gelekî baş e. Elî tu çend salî? Ez 12 salî. 12 salî. Tu refê çend ayî? Şeşa. Refê şeşa. Hevalê te yê heftane û tu yê şeşayî. Tu kîjan branşê herî zêde hez dikî? Ziman. Tu jî ji zimanê Kurdî hez dikî. Herî bijî gelekî baş e Elî. Em werin cem Saya. Saya tu çend salî? 11 salî. 11 salî. Û tu refê çend ayî? A çara. Tu refê çarayî. Nexwe hevalê te hemî gişt te meztir in. Yanî hinek çend refa ji te zêdetir in ne? Hevalê me her di li vî alî refê heftane û Elî ê şeşayê û tu jî ê çarayî. Saya tu ji kîjan branşê herî zêde hez dikî? Zanyarî. Tu ji zanyarî hez dikî û çi xweş e, gelekî baş e. Niha di seretayî de branş hene ema piştî ku em derbasî navîn dibin yan jî edadê branş tên guhertin ne wilo. Niha hûn derbasî refê hefta bûne. Sala we yê destpêkê ye navîn. Materyal çawa we dîtin? Destpêka dibistanê mamoste çawa hûn pêşwazî kirin? We çi hazirtiyê xwe kirin ji bo destpêka dibistanê? Mamoste dihat me di eliman dersa. We di eliman dersa. Mamoste Solîn Robîn. Robîn mamoste hûn bi çi awayî pêşwazî kirin? Pêşî wextê hat got navê we çi ye? Ca me hev nas kir. Mamostek nû bû îsal. Ne mamoste we yê destpêkê. Ji xwe hûn derbasî êdî navîn bûne. Û branş pir bûn yanî ne wek asta xwe şeşawana bû. Erê. Gelek jî zêde bûn. Çi branş lê zêde bûn ji refê şeşa? Sala borî tu refê şeşa bû. Îsal bîma nû hûn derbasî refê hefta bûne. Kîjan branş zêde bûn? Kîmya. Kîmya sala destpêkê ye tu dibî. Gelekî baş e. Fîzya. Fîzya. Erdingarî. Erdingarî jî. Erdingarî gelekî xweş e. Erdingarî we wêneyê li ser erdingarî birine yan hîna? Na hîna me nebirine. Hîna ji xwe destpêka dibistanê êdî sala xwendinê de hûn ê bibin. Robîn ez vê pirsê bipirsim. Gelo wilo tu hinekî li ser erdingarî berî niha dizanî materyalê erdingarî çi mero fêr dike, li ser çi diaxivê tu tiştekî jê dizanî? Me dersek biriye. We dersek biriye. Ew ew wêne çi bû? Ew wane. Ser kewakva bû. Ser kewakva bû. Erê. Niha erdingarî li ser erdingariyê erdingariya li Kurdistanê ji we re biaxife, li ser xwezayê, li ser rewşa baran, berf yanî li ser cew jî biaxife ne wilo. Gelekî baş e. Solî te got ji ziman hez dikim. Tu çi çi de ziman de herî wilo bêhtir bala te dikişîne zimanê kurdî de? Branşê ziman. Ev herûf tîpê wê. Tîpê wê tu jê hez dikî. Gelekî baş e. Ji xwe niha zû we gişa derînim ser depê û nê her yekî ji xwe em ê bi tîpê xwe yê zimanê me yê şîrîn em ê biaxivin li ser tîpa û nê her yekî mînakekî jî bidin me. Her yek hejmarek tîp û nê mînakê we jî bidin. Em werin cem Elî. Elî tu ji min re bêje. Mamoste hûn bi çi awayî pêşwazî kirin sala xwendinê? Ji xwe sala xwendinê êdî we nû dest pê kiriye? Mamoste me xê ama ez a pênca bûm. Mamosta ke neh bûne ca ez ketim a sefa şeşa de. Mamosta yeka neh bû yek bû a neh ne û tiştê me yî saeb bû ne. Tiştê zehmet. Bû zehmet ne û û kitêbê me jî xeyirîn. Pirtûk. Pirtûkê me jî xeyirîn ne û gelek xweş. Gelekî xweş bû. Gelekî baş e. Tu kêfxweş û îro destpêka dibistanê. Gelo di navbera dibistanê te we dixwest êdî dibistan dest pê bike û wilo derbasî dibistanê bibe. We bêriya wê kiribû. Dibistanê de herî zêde we bêriya çi kiribû? Beriya derza kiribûn. Beriya wextê xwe derkevin werzîşê. Ha. Bavarê xwe bişter. Navbera werzîşê. Tu ji werzîşê werzîşê herî bêhtir hez dikî dibistanê de. Werzîşê de hûn çi dibin mamoste çi we fêr dike? Yani wextê yek Rahênana hûn çi dikin ne hûn kêfxweş dibin çêkirina rahênana. Ji xwe gelek sûdê werzîşê jî hene helbet pêwîst e werzîş di dibistanê de hebe. Ji bo we gelekî bi sûd in ne? Em ji xwe bi gogê dilîzin. Bi gogê jî hûn dilîzin gelekî baş e. Em werin cem Saya. Saya te got refê çarayî ne? Te îsal nih refê çarayî? Gelekî baş e. Saya çend materyalê we hene? Çend branş in? Branş Ka navê wan ji min re bêje em bi hev re bihejmêrin. Helbet ziman heye, zimanê kurdî. Ziman, bîrkarî, Belê. zanyarî, diyanê, erebî. Erê, hûn ol jî dibin ne diyanê branşê ol. Gelekî baş e. Salê borî de jî hebû yan îsal nihe ev branş zêde bûn? Sala borî jî hebû, sala nihe jî tiştê zêde bûne. Tiştê zêde bûn. Ji xwe hevalê me niha got wek branşê herî nû ser we fîzîk û kîmya û erdingarî bûne. Gelekî baş e. Niha em werin ser zimanê kurdî. Hevala me Solîn got ez ji ziman hez dikim herî zêde û Elî te jî got ez ji ziman hez dikim ne? Em werin cem Solîn dest pê kin. Solîn em bêjin çend tîpê zimanê me yê kurdî hene? 31. 31 tîp her bijî Solîn. Em werin cem Elî. Elî mayk bibîne. Elî heger 31 tîpê zimanê me yê kurdî hene. Ew 31 tîp jî dibin du beş. Tîpên dengdêr hene û tîpên dengdar hene. Gelo tîpên dengdêr çend tîp in? Heşt. Heşt tîp in her bijî. Û Robîn tu ji min re bêje. Tîpê dengdar çend tîp in? 23. 23 her bijî. Niha kê destpêkê were em biçin ser depê. Ez. Yan destpêkê ji beriya em biçin ser depê. Dixwazim nas bikim gelo we her yek ji we we çi hazirtî kir ji bo derbasbûna sala nû? Çi hazirtiyê we bû Elî te çi hazirtî kir? Me me defter kerî. Lênûs. Lênûs kerî û pênûs wana kir. Erê. Tiştê me dersê me kerî, dibistanê me kerî ne û em kêfxweş bûn wexta me kerî. Belê. Û em çûn dibistanê. Û hûn çûn dibistanê. Gelo ev çiqas e ez bawerim demeke dest pê kirî lê taybet çend roj in dibistan dest pê kirî? Nêzî mehekê hîn nebûye mehek ne yanî eger nebûye mehek ez bawerim ne ji ber ku hîna we hêj hîna ew ma materyal ew made nebirine waneyê we we nebirine ji xwe hevala me Robîn jî anî ziman got me hîna yek tenê biriye branşê erdingarî de ne wilo yanî du heftî û sê heftî yanî nêzî sê heftiyayê dest pê kirî ne wilo erê hûn êdî mamosta we nehat kengî hat? Ev neh lehdê hat. Yekşemê. Yekşemê. Yekşema borî hat. Eh. Ji bo lo ye. Heftiyê ke mamoste êdî hatê. Eh, ji bo lo yanî me gelek ders nebirine. Erê, êdî hûn ê dest pê bikin. Gelo hûn ê aciz bibin? Elî te aciz bibî wexta hûn gelek waneya bibin? Na. Tu ji dibistanê aciz nabî? Na. Kêfxweş dibî? Gelekî baş e. Ka em werin cem Saya. Saya te çi ji xwe re kirîn ji bo dibistanê? Ez çûm bazar û min gelek tişt ji bo dibistanê kerî. Weke çi? Lênûs, lênûs, pênûs gelek tişt. Lênûs, pênûs. Kî bi te re hat bazarê? Tu bi tena xwe çû? Tu wilo zîrek î yan kes te re hat? Ez û diya xwe. Tu û dayika xwe çûn. Gelekî baş e. Dayika te çi ji te re kirî? Li wir. Ji xeyrî cudayî tiştê dibistanê tiştek din ji te re kirî? Te çek jî kirî? O gelekî baş e. Çi ji te re kirî çek? Ji min re dibe dil kerîn, ji min re pantaronek kerî. Dibe dil û pantaronek? Û kinzak jî. Ev qacil ji te re kirîn. Û ji min re perçak jî kerî. Te xwest ino ev va tişta ji te re bînî yan wê wilo ji te re anî? Na wê wilo ji min re. Saya te pora xwe îro gelekî xweşik kiriye. Kî ji te re çêkiriye? Qîza xalê min. Qîza xalê te. Tu çûyî cem mala we te pora xwe çêkir tu hatî bername. Yan ew li cem mala we bû? Ew hat cem mala we. Ji te re negot saya te herî kurtê wilo xwe xweşik bikî? Belê got. Te gotiye çi? Got ez ê herim miqabelê. Te herî bername ne? Bernameya çi? Bernameya kulîlkên jiyanê. Ne wilo? Gelekî baş e. Solîn, te jî ji malbatê re got ez ê herim bername. Te çi ji wan re got? Gomê herin bername ê kulîlkên jiyanê. Ê kulîlkên jiyanê. Tu kêfxweş dibî ji xwe ev cara duê ye hûn tên ez bawer im û tu kêfxweş bûyî wexta ku te zanîbû tê werî mamoste ji te re gamê biçin bername. Gelekî baş e. Niha em dest pê bikin em biçin ser dibista ser depê. Xemnak. Tîpan dest pê bikin. Hûn jê hatîne? Gelekî? Tamam. Her bijî. Niha em ji cem kî dest pê bikin? Ji cem te. Tamam gelekî baş e. Em ji cem Robîn dest pê bikin. Em çi tîpê dest pê bikin ji cem Robîn? A. Tîpa A. Em ji tîpa A ve dest pê bikin deweş. Ser depê em ji tîpa A ve dest pê bikin. Se Robîn vêjê bibe. Ji te tabeşûr jî. Ez awayê wê pêş we bikim destpêkê gerek ev çi awayî bê? Tamam. Ez ê pêş we bikim destpêkê em ê bi çi awayî binivîsînin. Sûrîn vê bigire. Destpêkê hûn ê tîpa xwe li vir deynin û hûn ê mînaka wê li vir deynin. Tamam. Bes jor de deyne heta em bigihin jêr. Tamam ji bo ku cî hebe hevalê te jî binivîsîne. Wek mînak tîpa A ez ê destpêkê binivîsînim ji bo ku hûn fêr bibin em bi çi awayî em ê berdewam bikin. Tîpa A ne. Em li vir ka mînakekî ji min re bêjin? Av. Agir, av her bijî em bêjin. Azad. Av yan jî Agir. Agir. Ji ber na gul tîpa çi ye destpêkê? Tîpa G ye. Azad, aram. Azad û bi vî awayî yanî heta em bigihêjin dawiyê. Lê niha destpêkê em ji cem hevala me Robîn dest pê bikin. Ne wilo Robîn? Robîn va tebeşûr e û tu dikarî dest pê bikî. Çi tîpa destpêkê? A. Tîpa A. Tê çi mînakê deynî ser tîpa A? Ez ê dênim agir. A, agir cuda. Av. Hûn jî dikarin bêjin mînakê xwe. Mayk rajin mayk ji bo dengê we jî herî zarokên din. Ne A û agir û av. Agir û av. Bi Elî Elî tu çi mînaka dibêjî? Av û agir. Belê. Azad. Her bijî. Sûrîn mînak cem te hene mînakê cuda? Saya. Aza ala. Azad. Ne. Em cem Robîn dest. Ji xwe Robîn wê binivîsînî. Robîn tê çi binivîsînî? Agir. Agir. Deyne a agir. Her bijî ka çepikekî ji Robîn re bidin. Em werin cem kê em werin cem Solîn. Solîn dora te tîpa çi pêş are tê? B. Tîpa B. Tebe şûr bigire. Tîpa B. B mînak wek mînak em çi binivîsîn? Berf, baran. Berf û baran. Û beq. Û beq jî. Ne her bijî. Tamam binivîsîne li vir. Baran. Her bijî, her bijî Solîn destê te sax bên. Niha em werin cem kê? Em werin cem Elî. Elî tu jî were. Elî niha di abece de A, B, C. Tamam. Elî tê çi binivîsîn destpêkê ji me re bêje? C, ciwan, Belê. can. Ciwan, can, ev jî gelek navên xweş e. Cotkar. Cotkar, cotyar, ne wilo. Gelekî baş e binivîsîne Elî. Vayê jê vir. Can. Can. Ha, tîpa awlu çêna bi gerek wekî hevalê te bin. Ez nizanim ez wek xwe dên. Tu wek xwe deynî. Ji bo tu fêr bibî destpêkê ji vî alî hîne xwarê û bi vî awayî tîpa a tê nivîsandin tamam. Her bijî Elî destê te jî sax bên. Kî cem me ma dawî? Saya. Saya were tu jî were. Saya ka vaj min re bêje ev çi tîp in? Hê. A, B, C. A, B, C piştî wê çi tê? Ç. Ç. Tîpa Ç. Saya tê tîpa Ç tê çi mînakê ji me re binivîsînî? Çav. Çav her bijî binivîsîne. Mamoste Ç çiya jî. Diçe çiya ne? Her bijî. Her bijî. Her bijî saya destê te jî sax bên. Çe çav. Ne wilo? Çûk erê. Gelek mînakên din. Ez dixwazim em bi tîpa berdewam bikin û dixwazin em berdewam bikin. Em hevokê vêca binivîsînin. Niha em niha me danî agir. Em hevokekî gotina agir li vir peyv heye ne wilo? Ev peyva agir heye. Eger em vê peyva agir bixin hevok wê çawa çêbe? Kî dikare hevokekî jê çêke? Ka Robîn bêje tê çi hevokê binivîsînî? Em karin tênin mala hevala me agir pê ket. Xwedê neke Xwedê neke agir mala hevala te bikeve. Yani jî em karin bêjin destê xwe nexe agir de ne wilo? Hevok cem we jî hene hûn dikarin peyva agir bixin hevok. Destê hevalê me agir pê ket. Ev mala hevala Robîn agir pê ket û ê te destê hevalê te. Ma cudayî wê em bijin agir pê ket çê nabe? Belê. Yanî agir em dikarin bixin gelek hevokên cuda de. Saya tu çi dibêjî? Agir bi destê min ket. Ê ja ê te bi destê te ket. Ê Robîn mala mala hevala wê ket. Ê Elî agir bi destê hevalê wî ket û ê te bi destê te ket. Gelekî ba. Ji dêla mesela bijî agir bi destê hevalan ket dikarî bijî destê xwe nexe nav agir de. Ne wilo? Nêzîkî agir nebin. Nêzîkî agir nebin. Nêzî agir nebin. Agir sopê ket ne? Agir sopa pê ket bi agir. Hûn kîjan mînakê kî hevokê binivîsînê ji min re? Robîn. Robîn te kîjanê binivîsînê? Destê xwe nêzîkî nêzîkî agir nebin her bijî. Ji xwe me mînak deynan û em ê niha wan mînaka bikin hevok. Hevala me Robîn te gotê kîjan hevokê ji me re binivîsînî? Nêzîkî agir nebin. Her bijî destê te sax bên. Li vir nexwe em. Agir mesin. Em li vir jê bikin tamam. Yani em va bi giştî jê. Em ê a. Baran em deynin vî beyza wî tamam ji bo cî hebe. Na na li vir deyne. Li vir deynim a. Li vir li vir a agir deyne û mînaka xwe deyne hevoka xwe. Tamam. Mînaka xwe deyne. Li vir berdewam ke mînaka xwe deyne. Nêzîkî agir. Belê. Nebin. Her bijî. Ka çepikekê ji Robîn re bidin. Robîn li zaroka binere. Li zaroka binere li vir bêje wa nêzîkî agir nebin. Wek te. Ev ev. Binere dubare. Zaroka binere bêje nêzîkî agir nebin. Nêzîkî agir nebin. Tamam. Her bijî Robîn. Destê te sax bên. Em veger. Niha li vir kê dinê werê? Tîpa piştre tîpa pişt are çi tîp tê? Tîpa B. Em tîpa B bikin mînak. Me got baran. We baran nivîsandiye ser depê. Em mînakekî li ser ba navê baran yan jî gotina baran kê binivîs? Pir kêfa min ji baranê re tê cuda. Zivistana de çi dibare? Baran gelek tê. Di zivistana de baran dibare. Vî werzî de baran pir hat. Her bijî di vî werzê zivistanê de baran pir bariya. Ne wilo. Yan jî em dikarin wilo bi kurtasî bêjin baran dibare. Ne wilo. Kê binivîsîne? Saya. Saya we. Belkî cî nebe eger tu wilo dirêj bikî deyne baran dibare. Tamam ji bo cî hebe li vir. Na na hinekî dûr bike. Hinekî dûrî peyvê bike ji bo ku xuya bike tamam. Li vir. Eywa. Her bijî. Her bijî saya. Ka çepikekî ji saya re jî bidin. Saya te çi nivîsand? Baran dibare. Li ser kîjan tîpê bû ev hevok? B. Tîpa B. Mînaka tîpa B me çi nivîsandibû? Baran. Û te çi nivîsand dawiyê? Baran dibare. Her bijî saya çepikek din ji saya re bidin. Destê te sax bin saya. Em vegerin tîpa piştî B. C. C ye. Em mînakekî ser tîpa C bêjin. Navê hevalê min Can e. Navê hevalê min Can e. Ji xwe we Can nivîsandiye. Em dikarin cudayî Can jî. Bavê min cotkariyê dike. Bavê te cotkariyê dike. Kê binivîsîne mesela yan bêjin bavê min cotkar e. Robîn tu derketî bera Elî werê tamam. Ji bo giştî derkevin ser derpê hûn giş. Bavê min cotkar e ne? Cotkar e ne? Elî te çi nivîsand? Bavê min cotkar e. Bavê te cotkar e. Ne wilo. Ev mînak ev hevok ser kîjan tîpê bû? C. Tîpa C. Me mînaka wê çi nivîsandibû? Bavê min cotkar e. Na na me li vir mînak çi nivîsandibû? Can. Can. Û ji xwe cotkar jî tîpa C ye ne wilo ew jî çê dibe. Te nivîsand çê careke din bêje? Bavê min cotkar e. Ka çepikekî ji Elî re bidin. Her bijî Elî, destê te sax bên. Gelo ê herî dawî mayî. Tîpa dawî ji xwe ne ya dawê di abecede lê tîpa dawî me ser de pê nivîsandî tîpa çe ye. Me mînakayê çi nivîsandiye? Çav. Çav ne wilo. Em dikarin hin mînakê din jî bigirin dest kê hevokekî binivîsîne ser tîpa çe? Çavê min dêşe. Çavê min dêşe. Cudayî wê. Em dikarin cudayî tîpa çe yanî gotina çav jî em dikarin mînakek din ser tîpa çe. Çiya? Çiyayê me mezin e. Çiyayê me mezin in. Kî dikare vê hevokê binivîsîne? Çûkê me heye. Sulîn, tê çi binivîsînî ji me re? Çiyayê me mezin e. Çiyayên me mezin in. Çiyayên Kurdistanê gelek in û mezin in. Ne wilo? Her bijî Sulîn wê were binivîsîne vê carê ji me re. Li vir. Lê deynî çiyayên me mezin in. Yan jî çiyayên me bilind in. Ne wilo? Niha em bêjin çiya. Tîpa piştî wê tîpa i tê ne? Ev tîpa çi ye? Na na tîpa i. I î heye. Ne wilo? I li vir. Tê li vir i binivîsînî. Ya wilo nuqta kise. A. Tîpa ye li vir binivîsîne. Na na ye ne e. Ye? A. Çiya? Ka ez te re bim alîkar li vir tîpa ye ne. Jê bibe. Tîpa ye li vir ne? Piştî tîpa ye? A ne? A. Her bijî. Me? Mezin e. Mezin in. Li vir binivîsîne mezin in. Na na ev çiyayên me tê mezin in cuda binivîsîne. Li vir mezin in binivîsîne. Me dest pê ke. E. Tîpa e. Na e. Ev. Tîpa e dîsa. Li vir e. Tamam. Tamam. Li vir te çi nivîsand Solîn? Çiyayên me mezin e. Çiyayên me mezin. Ev hevok li ser kîjan tîpê bû? Iç. Tîpa çe. Çe. Ne wilo ka çepikekî ji Solîn re jî bidin. Her bijî Solîn, destê te sax bên. Li vir kî dikare dubare em giştî dubare bikin? Robîn. Robîn vî alî be tamam. Me li vî alî tamam. Me çend tîpê zimanê Kurdî birin nivîsandin? Çar. Çar tîp çi û çi bûn? A, B, C, Ç. Her bijî me li ser tîpa A kîjan mînak nivîsand yan kîjan hevok? Me tîpa A agir me danî. A ne tîpa A. Agir e. Me danî nêzîkî agir nebin. Ev dibe çi? Dibe tîp A. Ev dibe hevok ne wilo? Û ev çi ye? Ev dibe yek yek peyv yan jî yek gotin ne wilo? Ev jî tîp e. Yek tîp e her bijî. Û me cudayî wê? Tîpa A. Tîpa B bir. Belê. Me danî baran. Belê wek hevok me çi nivîsand? Û me hevok danî baran dibare. Her bijî û cudayî wê? Piştî tîpa B. C bir. Mînaka wê? Cam. Belê û hevoka wê jî? Me danî bavê min cotkar e. Her bijî û piştî tîpa C. Ç. Mînaka wê çi bû? Çav bû. Çav bû û hevoka wê me çi nivîsand? Çiyayê me mezin e. Çiyayên me mezin in. Çiyayên Kurdistanê mezin in. Ne wilo? Yan jî bilind in. Ne? Belê her bijî. Ka çepikekî ji Robîn re bidin. Zarokên xweşik û hêja ji xwe me dosyak hazir kiriye li ser zimanê tîpên zimanê Kurdî. Em ê li dosya xwe binerin û em ê. Belê zarokên me yê xweşik û hêja ji xwe me li dosya xwe temaşe kir yan jî strana li ser tîpên zimanê Kurdî û bi vî awayî jî em gihiştên dawiya xeleka xwe. Ka em bi hev re xatir ji we bixwazin û em ji we re gotinekî bêjin. Em zimanê xwe hez dikin.